Belkî va bû dorê du mehene Kobanî dorpêçê de. Yanî em di rewşekî pirî ew de derbas dibin. Zehmet re derbas dibine. Sotemenî dorxi nagê Kobanî. Tedî tiştê çêbî di va du mehan de dorpêçek hate çêkirin, mazot, benzîn ti caran negihîşte Kobanê. Destpêkê de. Me çi kir? Ew mazota hanê ku li bajarê Kobanê heyî me bîtirî xwe kire xizmetê çi? Xizmetê firnan, aşan, tenduristiyê, belediyat. Me mazota xwe gişkî kire wê derê. Piştî wê zati cara yekê ku mazot ji me re hat, me li kê dîsa bela kir, bîtirî em me got sebî nan qut nebe, aş nesekinin, me bîtirî da wê derê. Belkî hinek dipirsin çiro mazot nizam li Cezîrê hê, li vê derê tinê. Cezîrê ne dorpêçkirî ye, tedî cihê bitrolê li wê derê. Li vê derê ber nadin mazotê, dorxin nê. Belkî pir sefahatan de hinek dixwazin rêveberê reş bikin ya dibêjin mazot tinê û hê. Niha mazot berî vê dorpêçê mazot rojane rokê erê rokê na 15 serî 20 serî ji me re dihatin. Anca têrî milet dikir wê çoyê. Ê niha Kobanî dorpêçkirî heta niha sê çar defayê tenê hatine. Ew jî têrî milet tiştekî nake. Niha em bibêjin di milî aşan û firnan de rojane 13 ton bi firnan û aşan gerek e. Rojane. Hinek jî dixwazin va tiştî ji rêveberî reş bikin. Mazot e, pir e, di koziyan de gihê. Em çi dikin? Em bi miletî xwe re şefaf in. Tiştî heyî em dibêjin.